پشتی بەڵاوبوونان و چەیاکوشتنا ڕۆژنەمەڤانێکی لە سینۆرێ قەزا ئامێدیێ تەرمی ویش بۆ نوشداریە دادێ لە دهۆکێ هاتە ڤەگوهەستن. برایەکی ویژ دەبێژە فیشەک ji destê wî derçûye û bi wê sedemeyê canê xwe ji dest daye. Herwiha birayî wî ji NRT re ragihand berê Şükrî Zeynildîn çendîn caran ji aliya asayîşê ve hatibû gazîkirin û lêkolîn digel wî de hatibûn encamdan. Lê ev bûyer qeza û qeder bûye bi sedema derçûna fîşekê ji destî wî canê xwe ji dest da. gelek cariyatê daxistin şilê asayişê ve gelek cariyat hediyê lêatê kirin. Lê ev hezirê me kirin, rastî me gelek hezir kirin. Me gotê me gelek hezir serê xwe da mezin kirin, me wekî çiya lê kirin. Bes ev meseleka qeza û qeder bû. Spas bi Xwedê ku dibêjin ev dê bite sebê min dê ku master lê neyet elhamdülillah. Kurê rojnamevanê hatiye kuştin jî li hemberî nûjdariya dadweriyê ji NRT re ragihand beriya drojan ji çûna wî ji bo wê deverê bi hejmareke nenaskirî gef lê hatibû kirin ku de ji karê xwe berde. Got jî 11 caran ji aliya asayîşê ve hatibû gazîkirin û lêkolîn digel wî de hatibû encamdan. Arûsa amaje bi wê çendê jî kir ku wan arîşe digel kesî nîne, guman jî ji kesekî nakin belkî babê wî fîşek ji destî wî derçûye û bi wê sedemê canê xwe ji dest daye. Pêşî du roja heraşetkuşinê li hatibûne kirin, bi zanîn 11 gera asayişa ya birî radestî xwe kirî yê girtî û me çi kêşit komalatê digel kesê jî nînin. Li gor gotina polîsên Duhokê Şükrî û hevalekî wî beriya çend rojan bi armanca nîçîrkirinê serdana gundê Basre kiribûn ku devereke çiyaya dijwar e li ser sînorê Iraq û Tirkiye. Piştre ji aliyê hevalê wî kesûkarên wî hatine agahdar kirin ku Şükrî hatiye kuştin. Keswêrîne û cihekî çiyayî ye û dîtî ku barazek jî wan nêzîkan barazek jî kuştiye baraz jî giyanê xwe ji dest day bêjî çi guman me nuke nemayîne ku ev xwe jî amaje pêdiketin dibît ev xwedî dibîtin ku birayî xwe dibêjîtin qeza û qeder e û me guman ser kesê nîne ku kuj bîtin. Şükrî Zeynildîn ji dayîkbûyê sala 1973 demê çend salan e karê rojnamevaniyê dike û li gor gotina kesûkarên wî jî çendîn caran gef lê hatine kirin ku de ji karê xwe berde.